Belê temaşevanên hêja em ê vegerin ser topbarankirina Efrînê. Em ê biçin Efrînê bi awayekî zindî. Ebdurehman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamoste Ebdurehman dema te baş be. Dema we baş be wey ser çava. Mamoste tu li Efrînê tu bi xwe li Efrînê dimîne em dixwazin bêhtir zanyariyan ji te werbigirin. Îro çi li Efrînê çêbû rewş niha çi ye? Bi rastî ev rewşa Efrînê xuya dike ji mêj de awarte ye û her darê awarter dibe yanî çimkî ev halê Tirkiyê di di ketina xwe de ender Efrînê yekser de di çi di warê mîdanî de bê leşkerî de bê çi di hemî warên din de bê ev Tirkiyê niha ket xetê û bi rastî metirsî mezintir e li ser Efrînê. Belkî di pêşerojê de wê bêtir bêle bike lê roja îro jî ziyanî digîne xelkê yanî milkê di xelkê tên talankirin. Va xelk şehîd dikeve, va xelk birîndar dikeve. Ev bi meselê Tirkiyê bêtir bilindtir dike halê xwe. Wek siyaset tê naskirin. Yanî yek halek dîrokî ye, dijatiya gelê Kurd dike, vîna gelê Kurd dike. Ev Tirkiye em jê zanin. Ev tolaniya Tirkiyê karê xwe wilo ye. Lê bêtir di vê demê paşin de xuya ye dixwaze namana pêgînê xelkê. Va ev topbarankirinê gundê di Efrînê yek ji wan a. Berî vê jî kir û niha jî wek name digîne ev rejîma Sûriyê, ev hêzên mezin bêtir Rûsya û Amerîka dixwaze zextê li ser wana çêkê di riya Efrînê re. Deriyek mezin e Efrîn ji ber ku deverek stratejî ye, ev zengîn e bêtir. Dixwaze ji wana re bêje va ez jî heme we ji Mûsilê mehrûm kirim, va halê din jî li pêşê me ye, meseleya Reqa dibe ez di deraqê de bim. Xastin piştî ev hilbijartinê çêbîne li Amerîka û berêz. Trump derketî, ev xuya ev kes deselat dest ket nav destê cumhuriya ev xuya ev tê naskirin li ser wana ku karin karê xwe yê bêtir emelî ne meydanî ne ne wek kesê demokratî bi bêtir bi diplomasiyet û siyasete ev Tirkiye dixwaze ji xwe re ji wana re bêje vê namê mezin ev Êran ketî taxmê min ez ne razî me ev tînê bîrê me jî ev nakokiya projan projê di heyrêmî û projê dewletê di mezin. Ê bêtir jî ziyanê me ji projê di herêmî tê. Ev bêtir tîne bîra me. Ev meselê çar Zîran 1514 de û heta roja îro ev nakokê di navberê Osmanî û Sefewiya hîro hesim dibin mixabin li ser xaka Kurdistanê xwe ya dîsa jî wilwe. Ev Êran dixwaze riya xak bibîne tê pêgîne Derya Sipî û va Tirkiyê jî dixwaze rê pêşê wana bibirê proja xwe biserxîne. Lê di hemberê de jî. Di kok de jî proja Kurdistanê heye. Ev Efrîn deverek kurdî ye, Kurdistanî ye. Ev kes nikare vê nasnameyê ji ser rake. Ev jî Tirkiyê mihawelê xwe, hewldanê xwe dike, zextê çêke. Bes bawerê me ketine leşkerî were bi Efrînê girder bike ê neke vê karî ji ber ku ti biryar nav dewletî tune ye. Geheba vê topbarankirina ê nekiribe. Ê yekser têketa pêgişta Efrînê xwe ya ev biryar tune ye. Biryar ji Tirkiyê re hebî û razî kirin di hala Cerablûsê de. Di halê Babê de bes va Efrîn tune ye, Efrîn cihê nakokiya ye û va proja Kurdistanê jî li hember vê halê bi temamî wê bisikine ji ber ku Efrîn deverek Kurdistanî ye. Di vê demê de zirar dibe ev topbarankirina. Mamoste Ebdurehman ev topbarana ku li Efrînê çêbû li kîjan deveran bû, çend top ketin, çend şehîd, çend birîndar, rewşa birîndara niha çi ye? Eger tu zanyariyên bêhtir bide me li ser topbaranê. Belê, ev topbarankirin bêhtir devera Senarê, gundê Senarê û Şiyê, ev ser devera Şiyê van e. Senarê, Anqelê, Meranê, ev li derê keçek Leyla jiyana xwe ji dest da û 18 kes li wê piyê ew birîndar ketin. A din jî li piyê ew ê Şediya, ev dîsa ev hewldanê di peye de heye, ev deselata li vir wekî divê Sultatul Wekalê dixwaze. Yanê bibê em li hember Tirka sekinî ne, ev xelkê kom dike bi zorê û dibin wir wek mertal, mertalê sivîl bi li hember Tirkiyê diskînin bi navê mangirtinan dera bi rastî li hember tang û matrîlyoza ne mere derin diskinin, ev çek diskinin. Ev kes birîndar jî dibin, şehîd jî dikevin ji wata vê halê û ji netîca vê tûnî. Lê bi rastî tiştê tê xwestin ev bêre bû, ev îdara bi rastî feşelê xwe çêbî di hundir de jî. Û va xuya dibe li derva jî. Ev pêwîstiyek heye ku bêtir va ji niva li xwe vegere û siyasetê xwe yî ne berpirsiyar zêdetir lê vegere di deraqa Encumana Niştimanî Kurdî de, di deraqa partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriye de va leşkerên roj ji bo çi çêbîne? Ev devera Bûsrê rizgar bû, va hale jî tê naskirin gerek e ev leşker vegerin cihê xwe pêşmergê di me rê were vekirin ema nema cihê xwe. Li Mûsilê ji bo çi êkê bimînin? Li Kurdistana Iraqê ev rizgar bû, Kurdistan bi ava bibe, bi xwîna hat avakirin, xwîna pêşmerga. Ev leşkerek akadîmî ne, hatine perwerde kirin. Bi rastî pêwîstiya me gelek bi pêşmerga ye ku îro vegerin nav devera xwe û parastina devera Kurdistanê Sûriyê bikin. Çi li hember hêzên derva Tirkî dibe, rejîm dibe, ev çi rejîma Bexda dibe, rejîma Melalî Êranê dibe, ev pêwîstiye pêşmergo li vir bin, mil bi mil kêlek ger ku ev lêvegerînekê ji xwe re çêkin, li kêrek YPK û YPJ jî ger ku xwe bibînin di xendekê Kurdî de ê karibin cihê xwe bibînin û bi hev re beravaniyê ji ber deverên Kurdistana Sûriyê bikin. Ev xelk şehîd dikeve, ev xelk birîndar dikeve û bi rastî ji Tirkiyeyê ve hîn berdewam bike di vê karî de. Ger rê netê vekirin ji yekbûnê Kurdan re û ji nava venegerin karê di bi hev re û hevbeş re. Baş e mamosta Abdurehman yanî Tirkiye bingehên PYD'ê li devera Efrînê armanc nake, tenê deverên sivîlan û zeviyên wan armanc dike. Ev yek tê çi wateyê? Bi rastî ez wek tiştê xuya divê em lê dinirin, ev xuya ye halek çêkirî heye. Dev arta bi destê dewletê mezin e, îtîfaqin di bin re hene, ev çi ye wilo belkî tişkî wilo bêtir ê dikevin sivîl in, miletê me ye û ger heta ji leşkerê ê nav lê din peyda xortê di me ne jî ev pir kes birine bi zorê li leşkeriya neçar, ew jî xortê me ne, nabê ev ji wana jî bikevin, ew jî şehîdê di me ne, nabê em dijatiyê Wê xortina bikin li bes ew mêjiyê kufkî, ew mêjiyê zingar, miletê me dike êzing ji sobê xelkê re ev mişkile û dibe ev hêzên navdewletî me bangek li wana kir ku bi rastî tedexulê bikin li gel li wana ev Tirkiyê jî qedexe bikin û ev halê vana siyasetê vana di hundir de jî ku bikin bi rastî bêling vegerin rêza kurdî rêza kurdî û yekbîna kurdî ew xelasa ku gelê kurd e Kurdistana Sûriyê ye. Baş e Mamoste Abdurehman hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye helwesta we li ser vê topbaranê çi ye? Bibore min nebîst pirs min nebîst. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye helwesta we li ser topbarankirina Efrînê çi ye? Bi rastî ev cihê şermezarkirin e. Berî vê me daxuyaniyek derxist bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî a Xocehî li Efrînê û me jî postek daxist bi vê derheqê û gelek hevpeyvî li gel me çêdibin. Bi rastî helwesta me helwesta Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê ye a encûmanê ye. Helwesta encûmana a Xocehî vir a encûmana giştî ye. Emanata giştî jî be daxuyaniyê derxist. Ev dijatiya gelê Kurd tê kirin, ev tedexul e di halê Kurdistana Sûriyê de, ger çi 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 tiştên hicec hebin, bihane hebin, lê nabê ku Tirkiye bi vê şeklî teamulê xwe bike li gel devera Efrînê û deverên Kurdistana Sûriyê. Ev cihê şermezarkirinê ye, nabê were kirin, dibe yekser were sikinandin. Ev êriş zirarê digihînin xelkê û giyana û milkê xelkê, nabê were talankirin bi vê şeklî. Baş e mamoste, pirsek min heye li ser ew derbederên ku ji bakurê Helebê tên devera Efrînê. Di demê ku rewşa Efrînê bi xwe jî aloz û zehmet e di warê aborî de, di warê ewlehî de. Baş e ev derbederên ku ji cihê ku DAIŞ lê ne tên Efrînê çima tirsiyê li ser Efrînê dirûst dikin? Bi rastî ev koçber bêtir ji devera nav lê dibin Şehba û Helebê û heta ji deverên din bêtir ji topbarankirina direvin. Van topbarankirin vir jî ye. Çima ji vir jî narevin? Alem tê li vi derê, ew ereb em ne dijî dijminê wana ne, ew jî birayê me ne. Lê bi rastî xwe ev pîlanik e, çêkiriye di navberê rejîmê û hêzên mezin de. Û heta vê xelkina hinek pirsiyar ji wan re ne, ev koçberê tên vi derê, penaber bi rastî ev kesna jî di wê sûretê de ne ku îtîfaqek heye, metirsî li ser wana tune ye, bes metirsî li ser kurda heye, va terkîb demografî tê kirin, milkê mewalê wana tê talan kirin, ev di vir de ye siyasete çewt û ne rast û ê ev ne ji ber ve pirsiyar in, em wana tehmîl dikin, tehemulê vê meselê siltetilwekarê dikin, çi kar were kirin di hundir Kurdistana Sûriyê de. Di hemî deveran de ew pirsiyar ji ber ve heta demê ku ew di deselatê de ne, ji ber ku hêz û siyaset îro gî bi dest wana ve ye, wana bi dest xwe ve ne û ew encûman jî dane aliyekî, ti carî encûman em nikarin têkin ino di bin pirsiyarê de ji ber ku îro qedexe ye û tê şerê wê tê kirin heta taliyê û heta em nikarin civînên xwe yê hizbî bikin. Yanî ev ji çawa em ê bikin karê xwe beravanî ji ber miletê xwe û derê xwe ve pêwîstiya me bi yekrêziya Kurda heye û pêşmerg werin vi derê ew çareser e ji halê me yê Kurdî re li Kurdistana Sûriyê. Û pêşeroj ji wehatê va dewleta Kurdistanê jî tê ragihandin serokatiya Kek Mesûd Barzanî. Zor spas Berêz Abdurehman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser şiroveyên te ku bi awayekî zindî li ser Skype ji Efrînê tu li gel me bû.